Sendikaya Rojnamevanan Türkiye li İstanbulê ji bo sê gulanê roja çapemeniya Azada Cîhanê li ber lîsaya Galatasaraya Taksimê çalekiyek li derxist. Ji ber ku gelek rojnamevan di girtîgehan de ne sê gulanê roja çapemeniya Azada Cîhanê bi xemgînî hat pêşwazî kirin. Di çalekiyê de serokê giştiya Sendikaya Rojnamevanan Türkiye Uğur Güç axivî. Güç da zanîn ku li Tirkiyeyê ji ber ku azadiya fikr û ramanan tune ye, sê gulanê roja çapemeniya Azad nayê pêşwazî kirin. Uğur Güç ji dengê Amerîka re axivî û got çapemeniyekî azad tune ye. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin ku roja pîrozkirinî jî tune ye. Ku hebe jî ji bo rojnamevanan roja berxwedanê heye. Türkiye'de basın özgürlüğü Ramana çapameniye li Tirkiye ne azade. İro roja tekoşînê ji bo me. Sih û sê rojnamevan di zindanê de ne. Hejdeyên wan ji çapemeniya Kurdan e. Nehên wan ji ajansa dîhayê ne. Piştî heftê hezîranê rojnamevan bûne armanca devletê. Gelek asteng li ser çapemeniyê heye, rojnamevanên biyanî jî nikarin biçin heremê. Ew kes bu propaganda PKK tên tambar kirin. Güç da axaftina xwe de got rojnamevanên ku azad û serbixwe nûçeyan çê dikin tên girtin û axaftina xwe wiha berdewam kir. gazeteciler zaten Rojnamevan tên sinûrkirin, çapemeniya geştî li Tirkiye bi taybetî agahiyan ji Anadolu Ajansiyê stînine. Ew ji alîgirê dewletê ne. Ev çapemeniya nûçeyên azad weşînin di rewşa gelek xirab de ne. Rojnamevanên wan tên binçavkirin. Li Tirkiyeyê ji serê salê heya meha Nîsana 2016 33 rojnamevan girtîne. Ji van 17 kes hukumdarin, dîsa ji wan 22 kes Kurdin. Girtiyên ji çapemeniya Kurdan bi sedema têkiliyê wan birêxistinê re heye hatine girtin. Bi taybetî ji heftê hezîrana 2015 vir de şerê ku li bajarê Kurdan pêk hat de gelek rojnamevan hatin girtin. Tenê di nav çar mehên 2016 da 49 rojnamevan û xebatkarên çapemenî hatin binçav kirin. Rojnamevan û xebatkarên çapemenî bi giştî bi sedemên ji rêxistinê re alîkarî dike, endamê rêxistinê ye, li hember polîsa li ber xwe dide û zerarê dide malê dewletê tên girtin. Haqî Boltan ku hevserokê Cemiyeta Rojnamevanên Kurd e di derbarê rojnamevaniya Kurd e ji dengê Amerîka re axivî. Vê rojê de divê li welatê ku em analê dijîn li Kurdistanê jî li Tirkiye jî divê em rojnameger xwedî hemî derfet bana û me li vir dera ji vê erdnîgariyê re pêşengiyekî ya şopandina nûçeyê bikirana û me nûçeyên xwe ji di şert û mercên azad da me bişopandana û biraya giştî re parve bikirana. Heger ew derfeta hebana Bekaya Türkiye jî, bekaya rojhilata navîn û ya cîhanê jî dê ji vêya sûdekî pir mezin hildana. Lê mixabin ji ber hin berjewendiyên nijadperest, ên dagirker û yên emperyal li vir dera rojnamegerî gotin di cî dabe di nava zilm û zorê de dijî. Boltan da zanîn ku rojnamevanên ku berxwedan ji bo ku qadekî azad li çapemenî ve be berxwedan. Êrişên ku tên kirin ne hedê xwe ne hesabê xwe heye. û êrişên li ser rojnamegerên Kurdistanî û li ser rojnamegerên Tirkiye ji her du aliye jî êrişe ye. û tenê li vir dera ji bo aliyekî qat tê vekirin. Ew alî jî aliya qaşo rojnamegerên ku ji dewletê re ji AKP re em bêjin weka bültenivîsiyê weka pesînname yê dinivîsînin ji wan re derfetê ava kirin û rojnamegerî di şexsê wana da li Tirkiye û Kurdistanê ji binî ve tê hildan. Pêvajiyekê wisa em dijîn. Ji ber wê jî em dibêjin li Tirkiye û Kurdistanê azadiya çapemeniyê tune ye. Tiştekî ye ew jî ev e ku rojnameger divê tê bikoşin, berxwe bidin û ji xwe re qadeka azad ya çapemeniyê biafirînin. Di vê çerçeveyê de jî çandekî heye, rêyekî heye. Ew çand jî, ew rê jî çanda çapemeniya Kurdistanê ye. Apê Musaya berxwe da, Gurbet Eliyar Sûzan berxwe da. û hemû rojnamegerên li Kurdistanê yên ku di para da bi torosan hatin û bi satoran di pişta wan da li wana xistin, wana qetil kirin. Hêjayê gotinê li Tirkiye rewşa çapemenî hatiye asteke nebaş ku roj bi roj tundî û zordariya li ser rojnamevana zêdetir dibe. Herî dawî li Tirkiye rojnamevanên biyanî bû armanca hikûmetê. Rojnamevanê Amerîkê ku bi navê David Lipesca
ku xwest were Tirkiye li balafirgehê destûr nedane ku têke ve Tirkiyeyê. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.